د بردوامبونا کریارên xwe de li dijî partiyên siyasî û kesatiyên civakê çekdarên PYD di horoja înê êvarê endamê Komîtana Vendî ya Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriya Abdurrehman Apo ji malê girtin. Dewreyeke esayîşa PYD di rengê êvarê Apo ji malê altaxa Eşrefî ya Efrînê girtin û gotin ew ê tenê çend pirsan jê bikin û piştre serbest berdin. Li hên jî li cem wan girtiye. Apo ku serkirdeyê Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriyeyê berdewam daxuyanî û hevdîtin bi televizyonên Kurdî re pêk danîn û helwestên partiya ku tê da endama li hember siyasetên PYD eşkere dikirin. Ku gelek caran jî ji aliyê çekdarên PYD ve dihate tehdîdkirin û jê re digotin ku nabe tu behsa tiştê li Efrînê dibe bikî. Heya niha Abdurrehman Apo sê carin tê girtin ku cara yekê nîzîkî 4 man di zindanên PYD de rastî eşkenceyê jî hatibû. Her wiha di xwepêşandana duwê ya enekesê de di sebata 2012 de jî çekdarên PYD ew birîndar kiribûn. Piştî girtina Apo çekdarên PYD dest bi girtina xurtan li nava bajêr jî kirin û ji bo leşkeriya neçar hatin kişandin. Ku duan rojên borî de nîzîkî 200 xurt di malê de ji aliyê çekdarên PYD ve hatine girtin. Heya niha nîzîkî 10 endamên Partiya Demokrat a Kurdistanê Sûriya di zindanên PYD de ne ku hinek ji wan bêtêrî 3 sala ye ku hatine revandin û çarenivîsa wan nediyar e. Comart Hemdoş, ARK.